Tawis Armiyê. Navê min ê malê Nisrîn Ehmed e. Ez ji 2002 ji dayik bûme li Efrînê. Armancê ku me heye ku ez bikim, destpêkê ez serokê xwe rizgar bikim. Wekî te jî bikaribim gelê bindest û gelê Kurdistanê em bikaribin rizgar bikin. Ji bo parastina nirxên şoreşê. Ji bo parastina nirxên şoreşê. Û civakeke ehlaqî û polîtîk. Û civakeke ehlaqî û polîtîk. Ez ê wekî fedayekî tekoşîn bikim. Ez ê wekî fedayekî tekoşîn bikim. Yani hez dike ev roja rojeke azadiyê ji her re tê. Lê rojbîna me giştî li bidere. Em dibêjin bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok.